HDP، KCD û şeş partiyên Kurdistanê li hember operasyonên ser Herêma Kurdistanê û gefên operasyonên ser Bakurê Sûriyê daxuyaniyek dan û helwesta Tirkiyeyê şermezar kirin. Cîgirê Serokê Partiya Demokrata Kurdistanê ê Tirkiyeyê Ozan Kardaş daxuyaniya bi Kurdî xwend û destnîşan kir ku ji avabûna komara Tirkiyeyê heta niha pirsgirêka Kurd bi siyaseta ewlehiyê çareser nebûye. Her wiha di daxuyaniyê de hat gotin demeke dirêj artêşa Tirkiye li qadên din dibin desthilatdariya Herêma Kurdistanê de operasyonên leşkerî ên derheqûqa navnetewî çêdike. Partiyên Kurd îdia dikin ku eşkereya ku derdê Tirkiyeyê ne ewlehiya sînor an jî qada ewlehî ye, Tirkiye ser xeta Efrîn, Qamiş û Şengalê hesabên dagirkeriya mayînde dike. Partiyan operasyonên leşkerî ên Tirkiyeyê jî weka gavên dagirkeriyê binav kirin. Partiyên Kurdistanî balêdan ser fişarên ser Kampa Mahmûrê jî. Serî de em daxwaza ji netewên Yekbûyî, NATO, Konseya Ewropayê, Komisyona Yekîtiya Ewropayê rê û rêxistinên navnetewî dikin ku yên dixwazin axa Herêma Kurdistanê û Rojava dagir bikin, hişyar bikin. Bila bidin zanîn ku pirsgirêkên heyî tenê bi rêyên aştiyane û demokratîk dikarin bên çareser kirin. Cîgirê Serokê Partiya Demokrata Kurdistana Tirkiyeyê Ozan Kardaş dibêje weke partî ew dibêjin mafê Kurdan heye ku bi statûyek siyasî xwe bi rêve bibin. Heger mesele tenê evlehî bî ew evlehî ji heşteyê ve aynî tişt hatiye ceribandin. Divê ev tiştan gel Kurdan bên rû niştandin li Bakur bî li Başûr bî. Em vê dibêjin weka partiya xwe jî em dibêjin li Tirkiyeyê Kurd divê heqê mafê herî kêm federasyon bî û 5 sadî jî referandum weka referanduma Başûrê Kurdistan referandumekê bikin û bigîne destkefteyên xwe. Ji ber vê qasî yanî em vê dibêjin devlet mafê Kurda ye, divê Kurd jî ji vê heqê cîran jî wê têde bibênin. Ji xwe demokratîk de jî heger welatekî Kurdistan ava bi jwana re netirse heger demokrat bin cidî lê ew xwebeke dagirker bi hesibên li Kurdistanê ji xwe müşkile ye yani problem xelas nabin vî rengî. Siyasetman Sertaç Bucak jî balê dide ser geşedanên rojhilata navîn û Rojavayê Kurdistanê. Amerîka gelek qîmet dide li vî buwayê de destkeftiyên Kurdan ji ber ku ew hêzin demokratîk li Sûriye wekî hevalbendiya wan li gel wan xwe û heta îro Amerîka gelek piştgiriya wan kiriye û ji bo wî yekî jî naxwaze hevalbendê xwe alî leşkerî û siyasî de lawaz be. Wextekî dewletekî wisa mezin piştgiriya siyasîtê Kurda bike, Kurd jî dikarin li wî siyasîtê de gelek qezancan bistînin. Ji bo wî yekî ez dibêjim pîwîst e Kurd siyaseta xwe de zelal. Heşt partiyên Kurd ji çapemeniya Kurd dexwaz kirin ku vê pevajoya hestiyar de dev ji geşkirina pirsgirêkên hizbî ên di nav partiyên Kurdistanê de jî berdin. Xecî Can Farxîn, Dengê Amerîka, Amed.